Doktor Şêrko Ebbas, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdistan Sûriyê li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Sax Tu çawa yî doktor, baş î? Dem baş çawa yî? Ez baş im. Kêfxweş bûm. 44 sal e li Amerîkayê doktor? Nêzîkî 44 sal belê Gelek rast e. Erê rast e gelek e. Emrek e. Emrek e bi rastî. Tu vegereyî Rojavayê Kurdistanê, min dît hevdîtinên te hebûn. Ez dixwazim destpêkê vê bizanibim, te Rojava çawa dît doktor? Berî 44 salan tu ji Rojavayê Kurdistanê derketî. Te dî Rojava demografiya wê hatiye guhertin, bi rastî gelek ereb ketiye mentiqa Kurdistanê de. Yanî demografiya wê piçekî ya cihê weke gotî concern bû yanî yek pê Pê diêşe. Pê diêşe. Ya diduwa îdareteka ez mêjênim weka dewleteka ne dewleta Be'sî ya bû. Berê tu nikarîbû bi kurdî biaxivê her derî her derî kurd diaxivin bi kurdî bi kurdî zanin kurdiya we bi sed carî ji em baştir û taze û paqij dinivîsênin ev tiştekî cihê îhtiramê ye. Miletê ereb, miletê siryan, miletê mikewnetê eşûrî ê ermenî her yanî grûpê di hundirê Sûrî de ê di mentiqa Rojava de Rojavayê Kurdistanê de heme muhawele dikin bi zimanê Kurdî biaxivin. Dibêjin yanî ev tiştekî gelekî cihê qedir û qîmetê berê me nikarî navê xwe bi Kurdî bêlin. Navê me diguhertin, navê gundê me diguhertin. Hîzamê erebî hebû, Be'sî bûn. Yanî Be'siyê tu zanî çi ye. Rast e, rast e. Li Iraqê û li Sûriyê. Demografî bîtir li ku derê çê bûye doktor? Li mentiqa Cizîrê li cem me gelek çê bûye. Mentiqa hatiye guhertin. Gelek miletê me bûye penaber derketiye, çûye derve koçber bûne, çûne Ewropa. Li Kurdistanê, Libnan, dewletên Xelîc, Urdun, Misir ev em ji we dixwazin ku vegerin welatê xwe, piştgirtiya miletê xwe bikin û Sûrî biguherîn bixine dewleteke federal ê baş bê. Tedî hikûmeta Rojavayê Kurdistanê ew ew îdara zatî karekî dike. Kêmiya yanî kes nikare karekî bike ele kêmayî çêbin. Kêmayî çêdibin. Em vî tiştî zanin. Bes îro ixtiyar yanî divê te çi divê, tu çi dewlet divê? Te dewleta DAIŞ divê, te dewleteke Kurdî divê hê yanî bi setên cara bi hezarên cara ji ya Be'sî ya çêtir e, ji ya Nasrî ya çêtir e, ji ya DAIŞ çêtir e. Ê ji ber çi em cih tê de nabînin, em wa guhertinê ku em bixwazin Tê de kar bikin biguherin. Atmosfereke siyasî ya xweş hebû doktor. Mesela te tu çûyî cem PYD'ê, tu çûyî cem ENKS'ê, tu çûyî cem aliyên din yên siyasî. Atmosfer çawa bû? Gelek baş bû, terhîbeke baş bû ji heme aliya ji ENKS'ê, ji ji PYD, ji ji îdara zatî bizat, ji ji mamosta bavê welat Salih Muslim. Generalê me yê hêja Mezlûm Evdê yanî heme taze bûn, civînê taze bûn, kêfa xwe ji me re anîn û dixwazin êno Kurdistanê ava kin û dixwazin ê ku dervî vê meselê ê dervî mesela ew konferansê ki Qamişlo gerek li hevdû bikin û tevlî vî tiştî bibin ku Sûrî biguherên bixine dewleteke federal, dewleteke tedî la merkezî dibêjin bes tiştê ku min dît Ew la merkezîya wan nêzîkî federalî yanî tiştê di federaliyê de tê de ew navê federaliyetê jî hilandiye. Ev me ji we xwestin û gereke bi xurtbûn mesela federalî her mesela mafê çarenûs yanî gereke ser tawlê bê ino îro em pragmatîk in em dixwazin gotina federalizm hekî nexweş bê were îtîhad weke îmarat. Îmarat dewletekî îro pir xweş e. Heme heme mirovên Sûrî dixwazin herina Îmarat ê dinyayê dixwazin herin wê dê kar bikin. Ê ji ber çi em naçine wê dê. Ev yanî ji wê dê karê federalî ew îtîhadî qesda min li vir ne go yek herê Sîstem tu behsa sîstemê dikî. Sîstemê Îmarat Yanî hekî hûn naxwazin sîstemê federalî bûn bê federalî gotina federalî weka ji bo Jê ditirsin Ereb doktor? Belê. Yanî Sûrî jê ditirsin Ereb Sûrî ev hikûmet ji gotina federalî gelekî bitirsin. Gelekî tirsin. Ê ew ber go Sûrî ne welatê we ye. Welatê va mirovê ku miştere da xuya kirin. Ê dixwazin bi zorê ji ber çi dixwazin navê xwe Cemhûriya Erebiyê Sûriye ji ber ku ê go sîqetayî nebê ku Cemhûriya Erebî bê dibê baş e gotina Erebî bê dikî ji bo Biguherênê yanî weke over time de bê guhertin. Baş. Ev. Werim ser mesela Amerîka doktor. Tu salên dûr û dirêjî bêtirî 45, 44, 44 salin li Amerîkayê. Gelek dostên te yên Amerîkî hene, kongresmen hene. Gelek car meselen vê vê dawê nûnerê Donald Trump li herêmê ye, hem balyozê Amerîkayê li Tirkiyê hem jî nûnerê Trump e ji bo Sûriyê gelek daxuyaniyan dide Kurd bi rastî Kurdan ditirsîne ew daxuyanî. Yanî ev tiştê ku ew li wir dibêje bi rastî jî Amerîkî ewiha nêzikî Kurdan û nêzikî Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk û Sûrî dibin? Amerîkî dostê ne ti kesî ne. Dostê xwe tenê ne. Dostê xwe tenê ne, dostê xwe tenê ne. Xwe ji te re dime xuyakirin ên niha meselen NATO, helîfên wan NATO, dewletên dostê wan weke Ewropa, weke Kanada îro Amerîkî li mesleha xwe digerin. Ew berê mesleha Amerîka dîsa ser tawlê bû. Îtîfaqiya Sykes-Pîko ya berê dîsa ser tawlê bû bes ew kê çêkiribû? Fransa û Brîtanya yanî mesalihê Ewropiya bû. Amerîka ew weke gotî maintain ew birêve dibir. Mesalihê wî jî taban tê de hebûn. Îro Amerîka dixwaze bi zelalî yekî hatiye diyara White House dike. Donald Trump dixwaze bi zelalî bide xuyakirin ez sefaqata dixwazim. Ez mesalihê Amerîka dixwazim. Mesleha Amerîka Tifaqiya Sykes-Pîko, NATO ew tiştên han dêne alîkî îro zê biguherim. Rojhilata Navîn notî de jî destpêk re guhertin ew xerîte bê guhertin. Bes bêhtir bi xurtebûn 2003 hatiya sahê. Kurdên Sûrî ne amade bûn ji vî tiştê here. Te dî mu'temerê Washington me çêkir hundirê Meclis Şiyûx de me Kurdên Sûrî birin resmiyên Wezareta Derve rûniştin li Ewropa li Perlemanê Ewropî me ev elan kir. Bes Kurdên Sûrî hudûden hebûn dora wan. Ew ew tevgeran Kurdên Sûrî nîzam hudûd ji war danî bû. Ez ne got xiyanetê wa dikim ew jî ba me belkî ez ji wilo baştir nikarîbû kar bikim. Bes wan hudûdê xwe hê kêmtir kiribûn ji bo de nekevina problema de ew meşakila de. Ew grûpên ha hêj wê siyasetê dernekete. Divê xwe biguherin. Sûrî hatiye guhertin. Îro divê tu mesalihê xwe bixîna mesalihê Amerîka de. Got te xiste na mesalihê Amerîka tê bi ser kevî. Te nexîna te şûn de mayî. Yanî piştgiriya Amerîka meslehete tu dibêjî, berjewendî ne? Meslehete wextê ku zanî meslehate tê de heye. Amerîka îro rasmalekî Kurda pirsa te got bana ino Amerîka miletên Amerîkî reyil Amerîkî am weke dibêje û yê kongresman û senatora gelek taze rasmalekî hecêb xurt e li cem wa. Bes îro mesalihê Amerîka û şerîkatên Amerîkî, fabrîkên Amerîkî divê hebin. Got ew ew hekim yanî kontrola we ser wa kongresmana, senatora, wa komîtiyê her xurt di hundirê Amerîka de weke lobî kar bikin ew dikin. Ne yekî siya ez karim kongresman, senatora bên şexsiyata bin carek do sê ê ên bes got mutabaa nebê ew ew diçê. Divê mutabaa mutabaa çilo ha divê çilo dibê biriya fabrîka şerîka û mesalihê got mesalihê we li Kurdistana Rojava bê ya Başûr bê ev. Girîng e doktor ev tiştê ku te got girîng e. Yanî ew senator ew kongresmen Ji bo ku bibin dostê te, bibin lobî, bi te re kar bikin, berdewam bikin, divê tu tiştekî ji bo wan pêşkêş bikî? Nebûye renge. Yanî, yanî, yanî mesleheta wan tê de hebe. Ez nuqteyeke baş te re bêjim. Li vir weke şerîkek. Okey, li vê li Başûrê Kurdistanê. Weke şerîkeke Amerîkî wextê ku bi hezarên kesa tê de kar dikin, serokê şerîkê Karê tesîrê li wa qese bikê dengê xwe nede. Ev yek jî. Ê bê baş e ev senator erîkariya me neke şerîka me em ê bigirin ew nêvî jê wa qut bikin. Ev xetareke ji wa re got deng. Ew karin melayîne dolara bidine munafisê wana ku wana ji bavêjin ji întixabata. Ê Kurd dikarin vê yekê bikin? Çilo nikarin. Na Kurdê Rojavayê Kurdistanê dikarin çawa lobî Çê bikin, çawa dikarin wan senator û siyasetmedarên Amerîkî bikin dost û ew dostanî berdewam bike? Baş ez tê me berî 40 salî. Berî 40 salî gote çûyî di hundirê Kongresê Amerîkî te xwestibana Wezareta Derve re wilo nedixwest te re bidê bistin ji ber ku eleqe tê wa bi NATO re hebû, bi Tirkiyê re hebû, mesalihê way duwelî hebûn, istiqrar hebû nedixwest wa xira bikin. Yanî gelekî zeîf bû û ya her mişkile bû, problem bû. Wextê xwe got saetek bi te re ba nîv saet heta te da xuyakirin Kurd çi ne. Yani digot cara digot ma ev sunî ye ev şîî ye ya em Kurd in qewmiyeta yanî wext diçû. Îro Kurda dibînin helîf, Kurda dibînin yanî mêr in û qehreman in û camêr in û hem siyaseta weka same yanî bi îngilîzî dibêjin weka same value yanî nefsa principle heye. Ev tiştekî ecêb tazê manayê mişkila dua dibêm here nuqta dua nuqta dua mesalhê wan çi ne? Mesalhên wan mesela wextê ku istifta li vê dê çêbû berî wan mesalhên şerîkatên Amerîkî û fabrîkê Amerîkî ku xurt hebana ew kongresman û senatorê ha karin destê serokê Amerîka yanî girê din divê va qewanîna û tesîrek ecêb lê bikin siyaseta Amerîka bikarin. Ev tê xwestin ez nuqtekê ji karê xwe birgo serokê sînaî şerîkekê bûm wextekî gelek tiştê me hatine girtin welatekî dî me kongresman û senatorê xwe anîne sahê û hekimê wîlayetê salatê xwe û danûstandinê xwe Piştî kêmî hefteyekê ev heme tişt berdan. Teyb ji ber çi? Be wa mutabaa kir, wa zanî bi çi rê bi rê ve bin. Ev muhim e. Business yani. Business, business. Mane Trump bi zelalî ji te re tê xuya kirin. Business, Business. transaction. Aha. Yani Tom Barak jî bi çavê business li siyasetê dinêre. Belê. Tom Barak Çavê business neyzanê. Tam barak ez gotinek yanî dixwazim dem wulqa zêde nekin ser insareke dixwazê planek heye. Ew muşter da xuya kirin ew rojhilata navîn guhertina mapa wê xerîta wê li sahê ye. Tam barak wê îstiqlal dike dixwazê ê ku her zû xwe zeîf bike û ew qebûl bike Dê ne mişkil ev zû qebûl dike em ê vî na yanî bo ew imza bike birêve bibe. Bes plana wan a eno guhertinek çê bibe di hundirê Sûrî de. Plana wa Sûrî bê guhertin bo Îtîfaqîya Îbrahîmî. Plana wan a ji bo da dewletên Xelîc weke Siûdîye yanî û Îsraîl yanî di bin ve li hevdû kirine mayê Sûrî tenê ku Sûrî jî bike. Plana wa ji bo xetera Îranê di û Hizbullah ev jî heye bikin û plana wa ji bo la ê Filistînî bêne Sûrî cinsiyetê bine wan. Baş. Me behsa federalîzmê kir. Mesela niha Kurd daxwaza sereke tum ser terkîz dikin, tekez dikin le merkezî, ne navendî. Baş e meselen daxwaza nenavendî, daxwaza federalîzmê bi qasî ku ez daxuyaniyên Tom Barrack dibînim, Amerîkî jê re zêde ne germ in. Kongresê Amerîkî û Meclis Şiyûx û şexsiyatên Rolê muhim de ê ku di hundirê hikûmeta Amerîkî de ne dijî federaliyê ne. Ne dijî? Tam Barak dixwaze ê ku her zû qebûl bike. Di mêzênê Kurd yanî her dem nerm in, modern, modern nerm ev dixwaze tesîrê wa bike ji ber ku xwe naxwaze aciz ke. Û ekîd însanekî tê xuyakirin weke nûnerê Tirkî, nûnerê dewleta DAIŞ, ne nûnerê Amerîka. Û heta kongresên Amerîkî û şexsiyatê di huncilê meclis şiyûx de gelek jê nerazî ne. Yani ecêb jê nerazî ne. Ev roleke ew me daxistiye û ew bê hildan ji yanî bê avêtirin. Li Amerîka tê gotûbêjkirin? Ev tê dikarê bike taban ji mafê serokê Amerîka karê bê na. Bes dikarê dextekê bixê de siyasiyên bi ya hundirê Meclis Şiyûx û Kongres ev çê dibe. Bêhtir Meclis Şiyûx dikarê bike. Taban dext Hûn ê tiştekî bi vî rengî çê bikin doktor? Yani ya jî vê kes çê bikin? Ev me me xwestiye û çêbûye weke kar de ye bes bes nuqten muhine li vir Trump gelekî serhişk e naxwe ku qerara xwe carna dê Weka bêjin newlo zû zû diguherê. Illa ku yekî wilo herê wî bigihêne qenaeteke dî bes wekî dî carna xwe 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 vê qerarê dihêlê. Gotina dawiyê diktor ji bo aliyên siyasî yên kurdî çi dibêjî? Ji wan çi dixwazî? Ez dixwazim tevgera kurdî, encumena kurdî, partiyên kurdî dervî vê Dervî konferansa Qamişlo û dervî ew konferansa ew convention ya Hesekê ku li hevdû bikin ino îro ji me re muhim e em Kurd li yanî Rojava em em dewletekî yanî federaliyekî ava kin. Ev ji me tê xwestin. Partiyên Kurd ê encûmanê dibê em dixwazin bi hîwar. Baş e partiyên Kurd çûne Şamê ê îstiqbala wan nakin. Însanê DAIŞ hîwar tê çilo barike însanê ku ê li pêşiya te serê alemê jê dikin. Îro tu zanî ew ew heme irhabî bûn û ne û melayînê dolara ser. Amerîkiya danîbûn ji bo wan bigirin. Ev şexsiyetê wile tê çilo hîwarê bwarekê. Ê got çûn irhab û jenosayd li sahil kirin li elewiya û ê got çûn li dirziya dikin ereb in. Vêca ew heqda be'siya û nasiriya û îslamiya di nav hevdû de ecêb nebaş e. Got berê dabana kurda bi giştî miletê Sûrî belkî kurdê şand bena. Tiştê baş ew ya destpêkê de nehatine cem nav kurda ev çênebû. Ji me tê xwestin îro em herin guhertinekê di hundirê îdara zatî de bikin. Em tevlî va tiştê he bibin ê baştir bê. Ez dibînim ba ê baştir bê hîwar însanekî ku hîwarê û fêhm bike wekin Ewropiyan, wekin Amerîkiya ê ku hîwar û danûstandinê bes ê li pêşiya te hîwarê tişkê nizanê bes xisa ê pê ve zanê û sereyê kî çêkin. Ev Zehmet e yanî divê xwe biguherin, divê darekî yekî hebê, qewetekî yekî hebê, ew qewet kî ne mesela niha îdara zatî ye qeseda. Û dervî wêna ê wedeyê me gelek nexweş bê. Belê. Gelek spas. Kêfxweş bûm. Min tu dîtî Doktor Şêrko Ebas, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdistanê Sûriye mîvanê min bûyî Doktor. Te here bî. Spas. Çavê min.